Li derdora Tilberek li sînorê îdarî yê başûrê bajarê Qamişlo parêzgeha Hesekê. Hesedê ji bereyên şer û xeta rûbirûbûnê bi hikûmeta demkî ya Sûriyê re vedikişe. Derbasî alanê Tilberek bibin. Wek quwetê me nî ê daxilî wê derbasî alê Tilberek bibin. Yanî haliyen quwetê wa jî vekişin. Hîn heval biza yanî negiyan Tilberek bi xwe. Quwet wê ji Hesekê jî bên û ji Tilberek jî ji vir jî ji Qamişloyê derbas bibin. Yanî hîn tam em derbas nebûne hîna haliyen. Destê asayîşa me de bin. Rast e. Asayîşa Rojavayê Kurdistanê li 12 xalan Li şûna Hesedê li derdora Tilberek bi cî dibin ku 45 kîlometran ji bajarê Qamişlo dûr e. Li gor îtîfaqiya ku hikûmeta Şamê hat danîn, General Mezlûm Ebdî, em ê ji vê xeta dewara zorê bigirên heya nuqta A sifir me girtiye. Qeweta Qesadê derket, em ke esayîş me şûna wan a girt. Hikûmeta demkî ya Sûriyê dema ku meha derbasbûyî êrîşî Rojavayê Kurdistanê kir, gihişt her du bajarokên Tilberek û Tilhemîs. Lê piştre rêkeftin li ser parêzgeha Hesekê hate kirin. Tevaya parêzgehê ji bo Kurdan û Hesedê vedigere, lewma Tilhemîs û Tilberek jî di qonaxa bê de Wê asayîş derbasî wan bibe. Hêzên Sûriya Demokrat bi çekên xwe yên giran ji bereya şerê Qubleyî bajarê Qamişlo, ev çekê giran yê Hêzên Sûriya Demokrat in beşek jê ne, vedikişin ji van deveran, ev jî li gorî rêkeftinê ye di navbera her du aliyan de û ev dever radestî asayîşa Rojavayê Kurdistanê hate kirin. Vîvyan Fetah, Rûdaw, bajarê Qamişlo.